Xwedê dinya germ e, heraret 50 ye. Elhemdulillah wed'a xweş e, wed'ê emnî xweş e. Bes wed'ê kehrebê û avê tune. Kehrebe saetkê tê û 23 saeta nayê û milet feqîr e. Hinek jê xwediyê welda rajin weldê xwe çûne pirsa kesî dikin û çi tune û ne hesaba tune, ne hesaba tune. Xwedê alem behdilîne, ma alem çi bikin, feqîrayê çi bikin, ma êl vir man bera birevin jî. Vê germa hanê ne kehreba ne av. Walla kehreba heye. Kehreba min li Hemîz qut nabe. Li Dêrikê qut nabe. Li Hartey qut nabe. Li Hîmo qut nabe. Li biz çima na na xweşik nadin me milet gişî giş wek hevdû. Em jî wek wan a, em jî miletê we ne û ew jî milet in. Bes ê wan a giş heye hertim ê me tune. Em bes sebeb zanin çi. Av tune. Ji bo çi av tune? Mişkila avê ji me re hel bikin. Mişkila em giş mişkile ye, em giş mişkile giş. Em ka çi bikin ji we re? Yaxî wela germa hanê pir germ e û heraret 50 ye û ne av heye û ne karebe heye. Rojê giştî saetkê tê û bê karebe ne. Welde nemane, giş xerab bûnin ber vê germa zêde. Mila dikin ki karebe çêbe û av çêbibe. Beradê me na li heq e, ne av heye, ne bûs heye. Karebe qut dibe. Saetkê tê û 10 saetan nayê. Li harna bi car kertine. Av xelk sarî dikirin. Alem feqîr in. Ne av heye, ne karebe heye. Wede mixerbet e, ne xweş e. Kî qut dike sebeb em nizan bê kî. Dinya germ e. Yani yani karebe lazim e, karebe lazim e. Xwarina xelkê giş beradat xerab bû. Muwelidata 6 ampera 6 saeta didin, 8 saeta didin. Ew jî 18 ro xerabeyê em dirin wehda dime îro sibe û tişkî em nabînin. Yani 18 ro ev muwelidat sûkê xerabeyê û kes lê napirse. Û em dirin cê kahreba dipirsin wehda din me û tişkî wilo em nabînin tune yani.